Her tim destpêkê ez dixwazim vê gotinê di carkî dubare bikim, Xwedên qişkên xwe ji bîr nake û ez qişkekî tev bihame li ba Xwedan. Xwedê zarokên xwe ji bîr nake û ez zarokekî tev bihame li ba Xwedan. Belê, niha em ê derbasî babetê xwe bibin. Ji bo xwarinekê ji hev nefret dikin yanî ji bo xwarinekê ji hev hez nakin. Ji bo xwarinekê ji hevdu dixeyidin yanî ji hevdu diqeherin. Ji bo xwarinekê hevdu kafir derdixînin yanî hevdu kafir dihesibînin. Ji bo olekî yanî dînekî Silavê nadin hevde. Ji bo adetên xwe temiyên Xwedê red dikin an betal dikin. Ez xwarina wan naxim. Xêr e, ji ber ku destê wî pê bûye û xwarina wî mirdar e. An belkî tu bêjî giyanên xerab hatine ser xwarina wî, yanî rihên xerab hatine ser xwarina wî an ê wê. Ji ber vê yekê ji ber vê yekê ez xwarina wî naxim û ne tenê ev lê hewa ne ji ûlo min e yanê hewa ne ji dînî min e. Ji ber vê yekê xwarinê wî ne gerek min e. Xêr e ji ber ku hewa kofir e. Belê, nihanî ez dixwazim ji we re çêrokekê di jiyanê xwe de pêşkêşî we bikim ya ji we re xeber dim ya em vê babetê li hevdu par vebikin. Belê, hevo vê çêroko pir ji mêj e, pir dûr e, ne niha ye, pir ji mêj e, pir dûr e. Roj rojno min robî ji xwe re hizrin di mêjî xwe de çêkirin. Hizir, raman, fikir hemî weteyê xwe yek in. Yanê demê min got hizir, yanê manê xwe yek in. Hizir, raman û fikir. Min rabî hizrin ji xwe re di mêjî xwe de çêkirin û hew hizirina çi bîn? Rabî min got her mirovek ku ne behwermend be ez xwarinay wan naxwim û tiştî jî ji wan nabim. Lê hev raman min xwe bi xwe di mêjî xwe de çêkirin yanê ji kirinê min bîn. Û paşê ez çûm derekê hona nav cimaetekê de em rûniştin û robî jinekê şekir hîno li cimaetê belav dike û lê berî ku bi cem bigîne dî çî min de di dilî çêbî ku ez Wê şekrî jê bibim o no xêr e ji ber ku min hizir di mêjî xwe de çêkirine ku ez ji tu kesî ne behwermend xwarinê û tiştî ez nabim. Lê demê giştî cemel min kê şekir jê biribo ez di dilî mam di nav xwe de û hona yanê min reşbînik di xwe de çêkir. Lê piştî min wê şekro bir robî xwedê di ci do ez feykirin do û min xwe bi xwe jî fey kir ku xêr e yanê min bi çavikî reş li wê mirovî ez dinirim. Xêr bi çavikî reş ez li wî mirovî dinirim û ji bo çi min xwe bi xwe vê hizirina di mêjî xwe de çêkirin. Bi rastî ez yanê pir xeyidîm ku xêr min vê hizirno çêkirin û ji bo wê hizirno ez bi çavekî biçûk li mirovî li hember xwe dinirim û min bîr kiriye ku hew mirovo li ser wêneya Xwedê hatiye çêkirin. Lê min ji Xwedê pirs kir, Rabî Xwedê ji min re Merqos nîşan min kir. Lê heva pir ji mêje vê çêroka. Merqos beşa heftan û jimara 14 ta 23. Yanê dew çor heta 23. Lê ez giya naxwînim, hûn dikarin mal bixwînin, ez kê bes hiniko ji we re bixwînim. Tu tişt tune ku ji derva bikeve hundirê mirov û bikarê wî mirdar bike. Lê ew tiştên ku ji hundirê mirov derdikevin wî mirdar dikin. Her çi tişt ku ji derva dikeve hundirê mirov nikare wî nepak bike yanî nikare wî mirdar bike. Çimkî ew naçin dilê wî lê diçin zikê wî û ji wir jî dertên derva. Ew tiştên ku ji dilê mirov derdikevin wî mirdar dikin. Belê. Rabî Xwedê hev gotinê Mesîh nîşanî min kirin di Mirqos de û ji min re xuya kir. Di vir de Mesîh hemî xwarin helal kirin. Xêr e. Rabî di vir de Mesîh got, Got tiştî ji dervo î tê ku tiştî dervo tu dixwê meselen tu sêvê ji dervo tînê tu dixwê tê dikevê zik. Tu nên ji dervo tînê tu dixwê tê dikevê zik. Tu beecanekê ji dervo tînê tu dixwê tê dikevê zik û wê tiştî ku tu ji dervo tînê tê dikevê zikî te tê dikevê bedenê te te mirdar nake. Xêr e Ji we got ku ji ber ku wê xwarinê ji dervo ê tê dikevê zik nagînê dil, dil jî pê mirdar nake. Ku wê xwarinê ji dervo tê dikevê zik ji gêçê din re derdikeve. Ku medem derdikeve hew tişta mirov mirdar nake. Lê ku tiştî ku mirov pê mirdar dibe, tiştî ku ji dilî mirov derdikeve, hew tişta mirov mirdar dike. Mirdar dike yanê pîs dike. Ya, çi ji dilî mirov derdikeve, hizir jê derdikevin, kirinê nebaş jê derdikevin, wê kirinê nebaş ji dil derdikevin, Hewno mirov mirdar dikin, nepak dikin. Yanê demê min wê hizirine di mêjî xwe de çê kiribîn ku ez xwarinê kesî naxwim û ez û û tiştî ji kesî nabim heger ne behwer min, ne behwermend bin. Wê hizirên min, wê kirinên min ez mirdar kirim, ne ku wê xwarinê ez mirdar kirim. Lê min nizanî, lê bi wê şevreşiyê ez yanê min rûyê xwe derboş derbas kirin û min zirar gond xwe. Lê Mesîh çavê min hişyar kir. Îcar yanê xwarinê ku ji derve tê dikevê te te mirdar nake, hizrên te, ramanên te, fikrên te û kirinên te yê ku ji dilî te derdikevin û tu bi çavekî nebaş li mirovî li hember xwe dinirê, hew tiştino te mirdar dike. Belê, û paşê pêxember Pawlos got ku medem yanî heta em bibên yanî wê xwarina tiştî nebaş hatiye ser. Pêxember Pawlos kilîtkî didê me bi me re dibê Dibê ku medem ku tu wê xwarinê medem ku tu wê xwarinê ku tu bi şikirî tu dixê û tu wê xwarinê tu şikir dikê û tu dixê, tu bi gotinê xwe tu wê xwarinê pêrûz dikê. Medem ku tu bi xwarinê xwe wê xwarinê pêrûz dikê, îcar yanê hewce nake ku tu di dilî bê li hember wê xwarinê û hewce nake ku tu însanî li hember xwe jî Tu bêşînê û tu bi çavekî nebaş li wî binirê. Belê, îcar belkî te jî wek min ramanên wisa di mêjî xwe de çêkiribin û heta niha ji bo wên hizrên te ên bingehên xwe tune ye an belkî hinekan ji te re kelem Di mêjî te de çê kirin û te jî înan kir wek min û te se nekir ku ew ramon rast in an na. Û ji bo wên hizrên te, tu ji cîranên xwe û dost û hevalên xwe û tu bi xwe bi xwe xwe dixeyînî û tu xwe diqehirînî xêrî neq wek min. Û tu filonî kafir derdixînî û bêvonî tu ji xwe re dikê dijmin. Belê, îcar carekê bisekine û hesabên xwe û hizrên xwe. Ji nû vo se bike û di ku derê de şoşbîn hebin sererast bike. Ji wê û ji wê toriyê ku te bi xwe bi xwe çê kiriye û te pê jiyana xwe reş kiriye, îcar ji wê rizgar bibe yanê jê xelas bibe de ku tu hizrên Xwedê ên rast nas bike. Belê, ji ber ku demê tu hizrên Xwedê ê rast nas bike, şahî û aşitî wê têkeve dilî te û di jiyanê te de. Belê, şahî û aşitî di jiyanê te de tune ye, xêr e ji ber ku tu bi rastiyê razî nabê. Û tu zanê rastî çi ye, lê tu pê razî nabê. Îcar bi rastiyê razî bibe de ku rastî te azad bike. Îsayê Mesîh jê re bê rûmet, wî got, Hûnê rastiyê zanibin û rastî ew ê we rizgar bike. Îcar em ê çawa rastiyê zanibin? Romahî beşa 12 û jimara duduyan got ku lê hûn ku hûn li gor vê dinyayê nekin lê bi nûbûna hişê xwe werin guhartin de ku hûn fihim bikin daxwaziya Xwedê Tiştên qenc û meqbîl û bê kêmahî çi ye? Belê carek din ez dixwazim vê ayetê carek din dubare bikim û baş guhê xwe bide û baş baş hizir jî bike. Ku hûn li gor vê dinyayê nekin lê bi nûbûna hişê xwe werin guhartin de ku hûn fihim bikin De ku hûn fihim bikin tişt De ku hûn fihim bikin daxwaziya Xwedê tiştên qenc, meqbîl û bê kêmahî çi ye? Belê, ji ber ku her tişt şer ji mêjî dest pê dike. Her tişt ji hizran, ji fikran dest pê dike, ji viderê şer dest pê dike. Û heger di viderê de tu mêjî xwe bi gotinê Xwedê nû neke, her tim tê zebkirin bi remonên xerab e û bi hizrên ne baş. Îcar ev eyet nîşanî me dike ku em daxwaziya Xwedê zanibin. Em ê kengî daxwaziya Xwedê zanibin? Demê em hişê xwe û ramanên xwe nû bikin, wê çaxê em ê fêhm bikin ku rastî çi ye. Ji ber ku demê tu hizrên xwe, ramanên xwe tu nû dikê, wê çaxê tu daxwaziya Xwedê fêhm dikê. Çi ye? Yanê wekî min mesela min dît yanê min hizrin ji xwe re çêkiribîn, hizrin ne li gor dilî Xwedê bîn û wê hizrinan ez nexweş kiribîm. Û û û kelem di min de çêkiribîn. Lê demê Xwedê rono mêjî min rono kir û ramanê nû nîşanî min kir, îcar rastî di nav mêjî min de çêbî. Îcar ez nemûnokê ez bi we dim ser vê yekê karên şandiyan, karên şandiyan yanê emel el-rusul. Beşa dihan û jimara 14 yanê dew çar. Lê Bitros lê Bitros got ev ji min dûr bixwîne ey Xudan xêr e got çimkî min tu caran tiştên mirdar an heram nexwariye. Betros mirovekî cihû e bi xwe, lê paşê bi Mesîh behwer kir. Lê hîn di mêjî wî de çi hebî ku li ba cihûwan di wê demê de li ba wan heram û helal heye. Yanê her tiştekî naxin. Lê Robî dinya sibebî û Butros Robî ser xêne. Û êkê mêkê demê hilkişî ser xêne robî bi birçibînê hesî. Demê birçibînê hesîye robî Xwedê ji ezmên vo perdeyek çorkûşohî jê ro xiyo kir û di wî derê de jî jê ro xiyo kir heywan û û têr jê ro xiyo kirin. Her tiştinê ku li bo wana yê ku di mêjî wî de heram in e lê man û bi vê re got jerjêke û bixwe. Rabî Petrus vê re got, Ya Xudan, ku min ti caran tiştên mirdar û heram nexwarine. Paşê Xwedê jê re vegerand û got, Ku tiştî ku Xudan helal kiriye tu heram mehesibîne. Yanî tiştî Xwedê helal kiriye tu mirdar mehesibîne. Belê û. Heva Robî li Petros man. Û û mirovek hebî, mirovek hebî navî wî Kirnilios bî. Hew mirovo jî bi xwe ne behwermend bî, biborîn, hew mirovo ne cihû bî, ne cihû bî, ne ji miletî cihû wayne. Belê. Lê wî mirovî qencî dikir û başî dikir û rindbîn bi xelkê dikir û hewo bi xwe serekî sed leşkerî bî. Hewo serekî leş sed leşkerî yanî sed eskerî bî. Robî Xwedê ji Kirnilios re xuyo Robî Xwedê firîşt li Kirnilios mon. Û Firîşt bi Kirnîlos re got, got, Başiyên te, qenciyên te li ba Xudan qebîl bîn, lê robe li filon cî li malê Seman de bex, mirovek heye navî wî Seman e, Bitros e, ku bonekî ye, bila hewa werekî çend gotina bi te re xeber de. Robî Kirnilios çend mirovên qenc, çend mirovên baş ji Bitros re şand û lê Xwedê li Bitros jî man ku mirovinêkê werin bi wê mirovina re here û di dilî mebe. Robî wê çend mer nehat ku hal mesele hana hana û Robî Betros bi wan re çû. Demê Petros giştî cem Kirnilios, Kirnilios hewa dît, Robî jê re doket ser çûkan. Robî Petros vê re got, Robe ser xwe ku ji ber ku ez jî mirovekî mîna te me. Belê û Robî Petros ji wan re çêroka xwe xeber da, got, Ku hîn bi xwe qenc dizanin yanê hîn baş dizanin ku ji bo yekî cihû çiqasa ne rast e ku bi yekî ji miletên din re têkevê têkiliyê yanê têkevê eleqetê têkevê dondin û standinê erê ku yanê û nameşê herê cem wana jî. Ji ber ku li cem cihû wan cem wana me got heram û helal heye û li cem wan jî nameşê here cem mirovikî ku ne behwermend ku ne cihû bê ku ne cihû bê. Lê paşê Betros bi wan re got ku lê Xwedê nîşanî min da ku ez ji tu kesî re nebêjim mirdar an heram. Belê û vê tişta Xwedê lê man. Û paşê Kirnilios Robî bi rêkê Petrus behwer kir û behwerî xwe bi Mesîhîna û giyanî pêrûz, rihî pêrûz da ket ser Kirnilios û malê wî ve û malê wî jî xelas bîn. Belê, yanî di vir de dîsa ji me re xuya dibe ku xelasî tenê bi rêkê Mesîh e, ne ku bi kirin û başiyê wî be. Heger bi kirin û başiyê wî be, erê Xwedê vê re got, bi kirniyasa Xwedê got tiştê te qebîl bî, miliyeket vê re got tiştê te qebîl bî, lê ku ji bo Wê tiştino bike erê golê dibê bitro siwarê û bi rêkê bitro jî behwar bike. Îcar hev jî dîsa nîşaneke ku xilasî tenê bi navî Îsa Mesîh e. Ji ber ku wê demê Petros bi Mesîh jî behwar kiribî. Xwedê xwe sim wê tiştino ji Petros re zelal bike ku tiştî min helal kirî tu heram meke. Him jî xwest ku Kirnilyo jî rizgar bike û bihêle bi Mesîh behwar bike. Belê, îcar me di vir de dît ku destpêkê Xwedê wî bi xwe rastî nîşanî Betros kir û jê re got, Ew tiştên ku tu jê re dibêjî heram û mirdar û ne helal in, lê Xwedê lê Xwedê ji wê Betros re nîşan kir, çi nîşan kir? Ku ew ji tu kesî re nebêjê mirdar. û heram. Îcar demê Xwedê ji me re tiştî rast an ramanên rast nîşan dike an kifş dike wê çaxê ji te tê xwestin wê rastiyê di mêjî xwe de pê mijûl bibe û û pê bifikire wê çaxê tu yê daxwaziya Xwedê zanibe wek ku Petros zanî. Wek ku Petro zanî ku ji tu kesî re nebêje mirdar an heram. Belê, ji ber ku wekî me xuya kiriye, Petros tim li gor zagonê xwe, li gor şerîetê xwe tim vî tiştî heram dike û vî tiştî jî helal dike. Lê Petros jî bi Mesîh behwer kir, Rabî Mesîh ê rojê re nîşan kir ku tu kesî neke mirdar û tu tiştî jî neke Heram ji ber ku Xwedê her tişt afirandiye, Xwedê her tişt çêkiriye. Îcar di vir de ji me re tê xuyakirin ku şerek di mêjî me de, di vê derê de berdewam e. Ew şera her tim di mêjî de berdewam e. Fikrek derê, fikrek diçe. Lê demê tu bi gotinên Mesîh, lê demê tu bi gotinên Mesîh mêjî xwe pê nû bikê, tu yê her tim bi serkeftî di jiyana xwe de bijî. Belê, wê demê jî tu yê rastiyê zanibê û rastî ew ê te rizgar bike. Belê, ji ber ku demê tu di mêjî xwe de rastiyê nas bike, tu rizgar dibî, wek Petros rizgar bî û wek min ku rastî min zanî, ez jî ji wê hizrên yê ku min çêkiribîn ez jê rizgar bîm. Belê, îcar îcar ez û te kî ne heta ku em ê din Ku ez û te kî ne, heta em bi ê din re bêjin tu mirdar e an kafir e. Ê yekê û ê dawiyê ew ê Xwedê ye. Û ê yekê û dawiyê ew ê Xwedê ye. Eger ew bikeve, eger ew bikeve an bisekine, Xwedê dikare wî rake û bisekinîne jî. Belê, îcar yanê îcar xwişk û birayên min. Yanê hewce nake ku ji bo tiştên Xwedê helal kirine em ji hevdu nefret bikin an em ji hevdu hez nekin an ji hevdu bixeydin an xêli bibin an biqehrin. Yanê ê yekê û ê toliyê em ê Xwedê ne. Ê yekê û ê toliyê em ê Xwedê ne. Û paşê em Kurd in û birayê hev in. Em Kurd in û birayê hev in. Ya. Pêxember Pawlos got di Romahî biborîn di Korontî, di Korontî yekê û beşa şeşan û jimara 12 got, Ji bo min her tişt serbest e, lê belê her tişt Ne bi kêr e. Ji bo min her tişt serbest e lê belê ez nabim bindestê tu tiştî. Yanê ji vir de ji me re çi xuya dike? Xuya dike yanê her tişt ji min re helal e lê her tişt fêdê nadê min. Her tişt ji min re helal e. Niha ez gihiştime dawiyê. Niha baş guhên xwe vekin û çavê xwe vekin û baş guhdar bikin vê gotina. Belê, yanê her tişt ji min re helal e lê her tişt fêdê nadê min. Û bila tiştê te bin dest dik yanê û bila tişt te bin dest neke. Û tiştî te dît fêde do te dewam bike û tiştî te fêde jê nedî jê dûr keve an jê bireve. Belê, nemûne li ser vê yekê, eger tu cixro vedixê û tu jê dêşê û tu fêdê jê nabînê, îcar jê dûr keve û jê bireve. Xêr te xwe kiriye wî halî. Yanê te xwe bi xwe xwe kiriye wî halî. Îcar jê bireve, fêdê li te nake. Belê. Û nemûnak din, Eger tu xwarinê pir dixwe û paşê tu jê dêşê, îcar hindik bixwe ji ber ku ew piranî fêde li te nake yanî wê piraniyê xwarinê fêdeyê li te nake. Belê, şûrê dawî ez dixwazim bêjim, îcar hezkirinê di nav xwe de zêde bikin û başiyê ji hev re bixwazin û xêrê li welatî xwe bikin û bi hev re wek birayan di welat de bijîn û hewce nake ji bo xwarinekê an olekî an dînekî em ji hevdi nefret bikin an em ji hevdi xêli bibin. Yanî ê yekê û ê toliyê em ê Xwedê ne û em birayê hevdû ne. Belê, îcar rastiyê zanibin de ku rastî hewa we rizgar bike. Niha ez gişti niha ez giştim dawiyê. Her tim ez dixwazim dawiyê vê gotinê bêjim. Her tim bînin bala xwe di behwerî û hêvî û hezkirinê de bijîn û ji cîranên xwe hez bikin wek ku tu ji xwe û Xwedê hez dikî û jiyanê dest xwe ber mede. Belkî ev deqo ê dawiyê bê. Her tim bi serkeftin û bi şahî bijî û li benda Xudan be û Xudan we tevan pêrûz bike. Emîn.